Bînerin hêja pêşiyê me dibêjin bûk li ser hespê ye kes nizane nesîbê kê ye. Îcar hevala me Mîrav Misto daketiye nava gelê Hesekê û ji wan dipirse hûn çi şîrovê didin vê gotinê ka em li bersivê xelkê Hesekê guhdar bikin. Temaşevanên Ronahî TV, îro bi xelekeke nû ji beşên gotinên pêşiyan em tên pêşberî we. Bi taybet jî bûnin mêvanê taxa Miftî ya bajarê Hesekê. Ka bi me re bin bê çawa xelkê vê taxê wê gotina me ji me re şîrove bikin. Merheba. Ser çava, ehlen û sehlen. Te xwe bide nasîn. Ebdulkerîm. Sehlen ser çava. Îro em hatinin bernamecê xwe çêkin. Ew jî gotinên pêşiyan e. Gotina me dibêje bûk li ser hespê ye nizam bê nesîbê kê ye. Tu karibêje mana wê çi ye, ji bo çi hatî gotin? Eh, gotinek ji gotinê pêşiya ye pir tê gotin meşhûr yanî bûk li hespê ye kes nizan tu kes nizan nesîbê kê ye. Ev tê wate û çi tiştekî cem mirovan yani cem mere hebe yani çi qederek hebe mumkin tişkî veşartî li dû wê hebe yani mere nizanibê taliya merselê çi dibe. Îca ser zewacê gelkî tê gotin û zewac wek ereb jî dibêjin qisme û nesîb yani Yek se'ya xwe dike pê dimeşe bes talî mumkin bigihê serî mumkin negihê serî. Ez dibêm qey ev dimeşe ser gelek mewadî'ê din jî yanî eye tişt mumkin tiştî veşartî li du wê hebin mere musteqbel nizane. Ev wateyî ez dibêm qey. Yanî di aliyê kar de be, di aliyê pêşerojê de be. Belê di alî çi yanî çi xutweyê de bi cem însan. Di alî kar de be, di alî şixul de be, di alî xwendinê de be, di alî eye textît be yanî te ji çir xetitandibe fe mere nizanibê netîca talî çi tê yanî. Ew wilo yanî min fêm kiriye. Temam te spas. Ser çavê min ye ehlen û sehlen. Xalo merheba ji te re. Ehla û sehla ser sera û ser çava. Karo xwe bide nasîn. Ez Mihemed ji bajarê Hesekê me bes min ji esil ji Rîfê Heleb. Ehla û sehla ser çava. Xalo gotinek me ya pêşiya heye dibêje bûk li ser hespê ye nizane nesîbê kê ye. Tu kare li gorî xwe şîrove bike. Xwedê zanê ev iştixalî kevn e bes wek nesîb e. Nesîb û qismet e yanî. Xwedê zanê nesîbê kê Xwedê zanê. Dimînê ser qismet. Yanî qismetê me rol kî Xwedê zanê yanî. Ev kiç girêdayî qismet e mamoste. Temam te spas dikin. Sax bî Rebbî hela ser sera û ser çava. Xalo merheba ji te re. Xalo sax ser jî. Çawa yî xalo? Sax bî. Xalo te bi gotinê pêşiya bihîstiye? Ekîd, e e bihîstiye. Xalo gotinek me heye, eva dibê bûk ser hespê nizam bê nesîbê kê yî. Tu karî bi li gorî xwe şîrove bike bê ji bo çi hatî gotin. Ev gotinê yanî ev gotina ser wê ditebiqandin û bûk ya spê ken zan spê kê yanî fan jî ken zan meselen wekî ana meselen jekî meselen kêfa dua şev dû bê bi sed sedî min jêr bide dî şû jekî din rikê yanî bû nesîbêkî din. Ev jî mîsalek yanî a ji ber vî awî hatî tevî hat ev mesela hatî tebiqandin. Ji ber wî hatî tebiqandin û eva gotek cihê xwe dî yanî. Yanî gotek rastîkê ye. Ev jî rastîkê ye. Yanî ne tenê ji bo nesîb hatî gotin, ji bo kar û xebatê din. Ji bo gelek tişt hene, gelek tişt hene. Yanî ne nesîb tenê. Gelek gotin hene te dî divê mesela wê filan tişt mirov be, filan tişt mirov be yanî gelek mîsal hene. Ne wilo derdikeve. Ji ber gelek yanî ji bo çi gotî sen bûk destpê kes destpêkê Sevî çiya dî tebiqadin. Mesela îsal mesela divê îsal mesela wê çawa be mesela wê mesela wê xêr gelek bî te dî mehel mana şeralî. Îsal wellay cew mesela wê mehel bi te dî xwe teala xêrek anî belkî sala wila hatiye. Bi vî hatiye hatî tebiqadin. Gelek misal henî ne yanî misalek tenî bi hezarî misal hanî. Bi cawiro gotî ca misal hatî gotî bûk destpêke zanistî gote xweş jî. Cihê xwe jî de yanî ev tiştaya yanî min gor nas kirî min şopandî ev tişt e. Ama çikî min hebe ez dizanim. Mam te spas dikim. Ez jî spas dikim. Belê temaşevanê me aniha jî min giyan dawiya xeleka xwe heya xelekeke din hûn di nava xêr û xweşiyê de bimînin.